Navê me rast Faiz Hisên e. Navê me herekî Dilşêr Qamişlo ye. Emrê min 26 sala ye. Ji gundê Qelat Elhadî me Elî Tilkoçer. Em ji xwe destpêka wî gundê bûn, ji xwe ji bo dayê me weke dibêje ê meîşî nexweş bû. Û êm çûkanî me dixwend yanî ez medresê bûm. Û bi rastî me tiştekî ji çûkanê xwe gelek me nedît. Min berê wextê rejîma Be'es nedihêşt em bi zimanê xwe biştanin. Û gelek tadêr min jî li me dikirin. Û em jî sê birayê me ne û du xwişkê min jî hene malê ne. Û teqrîben heya emrê bû 11 12 salî ez heya bekalorya stand şehada bekalorya em stand. Min got ez jî biçim cameyê biqedimênim. Peyra min dev ji xwendina xwe berda. Bi şek wedayê madî jî zehmet bû. Berê biçûkanî bavê min ji me re behs dikir. Masa hevala dikir û nav çiya û serok apo ji bo kurda wilo. Weke dibêje bi şek fikra min hebû. Peyra jî dîrok de ji yer xwend ji serok apo re û ez tevlî hevala bûm. Ez çûma tabûra Şehîd Cigdar destpêka wî. Bije peyra çûma perwerda eskerî ji bo sîlah. Heval ji min got ka ço sîlah vekim ez çilo bigirim. Ez çilo ez vî sîlahê ez xwe rizgar bikim. Peyre teqrîba heya mehekî min ji perwerdeyê derket û ez tevlî hevala şer de bûm. Hejmarê me li perwerdeyê bûn em 33 bûn. Hevalê YPJ jî ji me re hebûn û hevalê jî Ereb bûn û hevalê Kurd bûn jî. Rastî hevaltî gelek xweş bû perwerdê. Bi rojê sê çar saeta heval di Elman de sîlah em çilo xwe porazgar bikin û wek sîlah mer sekinî em çilo cih de çê bikin û teqrîba du saeta jî perwerdeyê siyasî dane me. Kitêbê Serok Apo bûn çilo lazim e hevaltî bê şer da tu çi bikê bi hevalê xwe re lazim e hevaltiya we xweş bê. Bi rastî tu ferq nebû jî ne ferq ne neqeba ereba hebû ne neqeba kurd bû em yek bûn. Heta destpêka perwerda me me sibî şiyar dibû ew sê saetê me bû ê perwerda eskir ya sîlah bû. Peyra komisyonan dihatine hevala. Destpêka ew ew li bû behsa Serok Apo ji me re dikirin. Û Serok Apo weke dibêjê ew tiştê mezin kiriye ji bo heqê Kurda, ji bo heqê miletê hemikî, ji bo heya demokratî jî li aliyê Sûrî bê. Û rastî jî yanî hevalê me yê peşê gelekî mer baş bûn jî. Wextê komisyon diçû êma ew stîraha me hebû sê çar saet bûn. Me rabûm û me nuqta xwe paqij dikir, me me dirûnişt me henekî bi hevdû re dikir. Me dîsa me neqeba hevdû me behsa perwerdeyê dikir çilo em hevaltî bikin em em hevdû re bên bi xwarinê re bi sîlah bê bi av bê bi birçînî bê bi hemkî ez me hevdû re bin. Perwerda me mehekî ma ji xwe. Roja me perwerdê xilas kir teqrîben saet heftê mexrebê bû. Got heval binerin ferq nîne lazim e hûn ferqî ji nihayên ji hevdû nekin. Ne ereb bên ne kurd bê file bê çi bê hûn hevalin ana hûn ê çi biçin bi destekî bi sîlahekî em ê biçin çeteyê DAIŞ Em ê xilas bikin ji bo welatê xwe rizgar bikin. Û me ji xwe jî ji Talîban sadek me govendeke xwe çêkir bi hevala re û me perwerde xwe li xilas kir. Bi keyf û xweşî bû. Pey re em çûna aliyê Rebîa. Pey re em çûna aliyê Rebîa gundê wê û derbasî wî bû navê gundê Hemedan bû. Bi rastî wî yekî şereke giran bû. Bi pey re em derbasî aliyê Iraqê bûn ji hudûdê Rebîa. Eman teqrîba 30 kîlometre meşîn ji aliyê Iraqê meşîn. Heya me wa gundê Tilkoçer me rizgar kir û pey re min derbasî aliyê Cez'a bûn û me şer. Bi rastî tê hemla me dest pê kir aliyê Rebî'a bû. Ew gundiyê destpêka em gihanê de bû, ew gund navê wî Hemedan bû. Em gelek nizîkê bûn bes bi rastî zehmetî hebû, sîlehê me gelek nebû. Bes weke dibêjî ew ew nana dihat em karîbûn em du heval em tê de bixwin, em têr bixwin ji hev dûr e. Ev tişt ev ev tişt weke dibêjî adî bû cem me. Piştî me gundê Hemedan stand ji aliyê Rebîa. Em derbasî gundê Hewas bûn jî wir bû ew jî gundekî alê Şemer bû. Rastî ewla destpêka gund bûn hevalkî me şehîd ket. Rewşa min gotî jî yanî min modu'a lojîstîkê bû ew adî bû cem em karîbûn nanek wê em karibûn deh heval 15 heval jê bixwin em têr bixwin. Ji bo sîlah û mermî ew jî gelek li me kêm hebûn. Biştên derbasî gundê hewas bûn ew derbas bûn ji xwe ew hevalê ew re wê pêşa çavêm şehîd ket. Ca şehîd ket. Rastî wextê va rastî şehîd ket em lê aciz bûn bes ev tişt çavê me neşikand. Berdewam kir. Heval raşna hevalê serbest bi erebê wî birin hevalê me şehîd. Em derbasî gund bûn. Piştî bi çend rokî jî rastî şereke giran li me hat. Em dîsa vegeriyana Rebîa. Piştî bi çend rokî dîsa vegeran di gund me ji wastan. Peyra ez nexweş ketim. Ez deh roja vegeraham. Ez vegerama aliyê nuqta me ya rex Dilkoçer bû. Nav bajêr de bû. Caw de rojê ez mam heya rehet bûm ez vegeraham heval gihana gundê Sefana û Ekreşa û aliyê Cezayê wî alî. Ji xwe şerê giran ew bû, şerê giran Ceza bû. Me nuqteyên derbasî gund hebûn, medenî li wir hebûn, bes dereket ne medenî bûn, çeteyê DAIŞ bûn. Miftîn xiyanet kî me kirin, got belkî medenî ne. Îro jî şeş hevalê me şehîd ketin. Û ev jî tişt çavê me neşikand. Me got heya em hemkî şehîd jî bikevin, em nasekinin. Heta em welat hemkî reza bikin çeteyê DAIŞ. Teyt em derbasî gundê Sefana û Akraşa bûn. Ew teqrîba 10 kîlometr dûrê Cez'a wa dera bûn. Rastîya va şereke giran bû. Ewelam derbasî gundê Cez'a bûn. Em êvarê derbasî wî bûn. Heya me nîvê gund jî ji wan stand xiyanet li me çêbû li gund. Ji xiyanet li me çêbû hevalê me şehîd jî ketin. Em dîsa vegeriyan. Rastî ew hemla Sefana û Akreşan teqrîba pazar pazarokê min tê de man heta me xilas kir. Giran bû, gelek li me giran bû. Gelek xiyanet jî ji me dihat ji wa gunda. Û û weke dibêje aqê pêşa çavê me çêbû gelek mayîn danîne darê gunda. Gelek mayîn dan. Û îro jî weke dibêje erebê me ê giran nebûn, ê musefeh nebûn. Heme erebê adî bûn. Bes me pir de pir me dewam kir. Heya me Akreşa stand. Pir em gundê Sefane jî ew rex hev dû de ne, du gund in. Teqrîba 500 metrî li qeba wa bû. Ji bişî em derbasî gundê Akreşa bûn. Qenasekê çete hebû aliyê sebaya avê bû. Ama dixwest em derbasî wî bûn em nikarîbûn qenase bû guare bû. Ji heya xutê heval tewiqandin ew sebaya avê hemikî mayîn danî bûn. Wê çeteyê taş xwe teqand ew jî mayîn pê teqîn. Hevalkî me doyê pe jî şehîd ketin. Û sê çar hevalê me birîndar bûn. Me pêr dewam kir jî heta me ew gundê Ekreşe rizgar kir. Peyram derbasî Cezayê bûn. Rastî Cezayê jî şereke gelek giran bû, gelek giran bû. Ê mermî gelek li me kêm bûn. Bes ew mermiyê xem zanîbûn em çilo birdin alî û çetê Daeş. Me mermiyê xem ew lûla netavêt. Ewî fitrê awam tê demayî çetê Daeş gelek mermiya hebûn. Gelek silahê mutewar hebûn. Xuya damaya xercî hebû. Ew hemikî zanin ew damaya xercî tê hemikî ji aliyê Tirkî tê. Ji aliyê çetê Erdogan tê şwara. Bes ev çi çavê me jî neşkan. Em karîbûn mermîk em gundekî hemkî rizgar bikin. Û man per me dewam kir cezayê heta me cezayê jî rizgar kir. Pey rez vegera me malê heval go go biçe her gel bavê xwe û dayika xwe ji birayê xwe fetrek xwe mêna û pey re were. Bije pey re çûma malê jî ez mam heftîkî me mam malê û ez vegeriyam. Ê heval go niha tew çi hemle. Ev çekê wextê hemle cezayê bû ez ji erebê ketim. Derbasî ceza bû, çek nigê mêşa wî. Ji heval got yek ademek mênê heta baş bibê. Ji pey re heval çûn rizgar kirin çûn alê tel hemîs ez hezir nebûm. Ji heval mişter jî gotîn û piştî heval tel hemîs jî standin çûne aliyê holê. Ez bi hevala re çûme şerê gundê holê. Rastî heval ew şerê gelek şerekî giran bû. Yani gelek carna min dixwest em derbasî gundekî bûn em nikarîbûn. Ji mayîna. Û wî mesela ew fetrê jî te dît ê mayîna mer nebû cihazê mayîna. Carê me mermî me diberda erdê wa de re heta me mayîn me teqand. Ew gundekî hebû gundê bi hera bû. Ew gundê bi hera jî baş mezin bû ew berê aliyê holê bû. Ew şer gelek giran bû. Yani gelek çiqa me dixwest em bi hera bistên em nikarîbûn. Rex bi hera jî av jî rex de diçû. Ji gelek ew çeteyê DAIŞ nav avê wa darika xwe diveşartin. Em nikarîbûn. Em demeke dirêj tê deman. Bes wî tarî hevalkî me hebû, ew ji hevalkî ereb bû me re. Û di do ji hevalê YPJ got em ê biçin. Em ê biçin em ê li wana bizîvirin. Heya em wa mermî berdine hevdû hûn ji alê dî werine wa. Yani bi rastî ew cihê avê gelekî giran bû. Darik jî me wan nedît. Çiqa me diberda bê fêde bû. Ji piştî heval çûn bar şer kirin. Em jî ji wan alî dî fitilîn. Heya me ew jî cihê avê bir û bihara. Bi rastî em kêf xweş bûn jî bes piştî em çûn ji bo alê hevalê me her sê kêdî em wa bînin. Hevalê me her sê şehîd ketibûn bi rastî. Rastî ev ev kêfxweşiya me temam nebû. Ji ew hemla holê tabûra me me danî ser navê hevala Zîlan bû. Ji bo hevala Zîlan ewa şehîd ket bû, ewa çû ji bo me. Yani heval got ez jî biçim, me heke ez şehîd jî bikevim, mesela nîne xem nake hûn temam bikin, nesekinin. Ji ew hemla me jî hebû ya tabûra me kire navê hemla şehîd Zîlan bû. Û peyra bija me niqat sebitan ez li ma em heval derbasî holê bûn. Êma em niqatê teftîşê man û temşîtê man wa gunda. Me çûma mayîna digeraha bomba sîlah tiştê wilo. Me gelek jî xelaya dît gelek te dît tuxtê min derbasî gunda dibûnê çeta. Xutê me wat hasiran çi dikir heqi diqusandin. Ji bo wan nas nekin. Ji me gelek ji wa jî girt bi hevala re. Hinek ji wan jî muqawemeyê kirin jî. Û me gelek sîlah ji wan stand wilo. Û rastî jî çiqa wir diçû çiqa diçû gelek sîlah hevcoket bêje dem ji hevala re dihat û sîlahê wa baş bû. Çiqa wir diçû şer de holê bû wa aliyê dî heval gelek wî fetrê sîlah hatin erebê me hatin. Rastî weke şereke gelek xweş bû. Rastî şehîd hebûn çiştê wilo bes em kêf em kêf xweş bûn. Kêf xweş bûn û vî miletê weke bêje ba man mênin û ew zar û razin daykan bavên daykê hemûkî vî miletê kêf û xweşî bin ev me vî tiştê dixwest. Me gom şehîd bikevin bila em şehîd bikevin bes ev milet mênê. Te teval piştî ji hemlayê holê xilas bûn ez vegeriyame malê. Te ta wê me adetê me gund xutê heval yek ji eskeriyê tê û ji derekê heval hemkî lê kom dibin. A gelek hevalê me hatin silav kirin min got ka rewşa we çilo bû ka muamela hevala bar çilo bû rastî yani got heval yani rewşa we gelek bi hevala re xweş bû baş bû. Ferq neqeba Ereb û Kurmanc nebûn. Gelek ji wan gelek kêfxweş bûn. Behsa hevaltî dikir çilon û wextê hevalkê me birîndar bê. Gom hemkî ser şehîd bikevin em dev jê naqerin. Hevalkî me şehîd bikevê em rastî em lê aciz bin bes ev tişt çavê me nedişkand me temam dikir. Rastî gelek heval ji war got hevalê me Ereb hebûn ê Kurd jî hebûn. Yani gelek ji wan hevala tevlî bûn jî û gelek ji wan jî şehîd ketin ew hevalê ji me ji gund. Û tu hatin ji bavê min û dayika min ji ber digotin ku ka rewşa we çawa ye û yarî min baş. Rastî min ji wan digotin ku hem çi kêf û xweşî bû li wir. Yani çiqas şereke giran bû, tirs nebû, tirs nebû. Hingî hevaltiya me xweş bû, me ew tirs ji dilê me çûbû hem. Wala çûme jî hemla min bicê. Destpêka min gihana bajarê min bicê ew gundê aliyê min bicê heva rezgar bûn hêz neçûbûm hemlê destpêka hemlê. Em derbas em gihane bajar em derbasî bajar teqrîba 5 kîlo bûn. Heval hatin ku ew mamele heye me dibêjin em li zatera û lalê me bicê bû. Go em 20 ji hevala dixwazin 20 kes em ji bo derbasî mamelê bin. Mamelê temşît bikin jî û em ê nuqteke xwe sebtênin li wir. Em êvarkî derbas bûn. Bişt em derbas bûn her 20 heval şer li me rabû. Aliyê çeteyê DAIŞ bû. Ême me şer dikir me nizanîbû mesela çi bû me nizanîbû inu xet neqeba wan neqeba hevala girt. Me nizanîbû. Heya subî me ew derê me emelê girt hemkî heval derçûna banî me nîqatê xwe sebtan me muziyê xwe çêkir me telaqî ji xwe vekir. Yani me mecdan me dît em ketine hîsarê de. Me dixwest aliyê cîhaza me hevala re tewasil bikin nedigiha heval dengê me nedigiha hevala. Ji xwe roja ewil giran bû me ew şerê me gelek giran bû. Lenû gelek ji cumawaya aliyê çeteyê DAIŞ'ê me giran bû. Em 20 heval tenê li wir bûn. û ne nebû hel hevalkî 105 mermî 150 mermî pê re bûn ê sîla û ê bêkesê û çend qezîfekî me re bûn. A bi cem hevala me bi hevdû re rûnişt ê hevalê banî man me got deqek li banî mênin me li hevdû kom bû. Me got heval çiqas şer giran bê mermî neberd. Bes me mermîkî do berdin ji bo zanîbin em hazir in li vir ji bo derbasî meamelê nebin. Ji xwe xwarin mer nebû. A 15 roja man hîsarê de me mezat erê do me me hişt xwar. Û av av heftîka talî qelînek avê tenê mirma. Ji her êvarkî hevalkî ew avê da dehfan de êdî û xwe dirazand û vexwar. Me ev tişt dikir. Û roja çara bû xutê ya hîsarê derbasî memelê bûn. Derbasî memelê bûn. Di du hevala ketine pêş şawa de û şehîd ketin cih de. Me dîsa ji memelê wan derxist. Rastî 15 roj gelekî giran bûn me. Em ji wa 20 hevala em çar tenê derketin. 16 hevalê me şehîd ketin. Ji xutê hevalê me şehîd diketin me danî re xwe. 15 roj hîsarê man. Ew çar rojî ew di hevalê me şehîd ketin. Roja peyra sê heval jî şehîd ketin. Em ketibûne hîsarê de. Her sê rojê talî her heval kîme teqrîben deh mermî tenê pêr mabûn. Cawa de 16 ji hevalê me şehîd ketin. Ji em her çarê heval bi hevdû re man me hevdû kom bû. Me rûnişt me got me got em em xwe teslîmê xwe nakine çeteyê DAIŞ. Ew mermiyê şev me em ê baş şer bikin. Heya em jî şehîd bikevin. Hevalê me şehîd ji xwe rex mebûn jî. Me de ji wan xwe şehîd bû jî me danî bû xwe. Em dûrê wan nediban. Hicûmek giranên me çêbû mufexexeke wa hat yek erebe kete aliyê rex derî xwe teqand. Ji ew destpêka xwe teqand hevalkî me birîndar bû û şerê me kirin. Ew mermiyê me mermiyê me re me bişlo me berda me dît dengê hevala dihat. Dengê hevalê me YPJ hat. Ku heval va em hatin em hatin. Û şereke giran dest pê kir. Nema nîv saet û derbasî me bûn hevala, derbasî me'melê bûn. Ji bo me rezgar kirin û me birin. Rastî ew wê wextê em gelek taban bûn. Ne xwarin bû, ne av bû, ne tiştek bû. Cidden ji hevalê me birend ê birîndar rakirin jî ê me jî me kirine ereba û me birina me birina Eliyê Tibiyê. Peyra em me focexeya şehîd Cikdar me bire Eliyê Bihara Eliyê Holê bû li wir bû. Me li medresê focekî çêkir. Em li focê rûniştî bûn esirkî heval me re axivîn ji Elî Dêr Zor. Go niqa niqatê Elî hevala ê Elî Baxozê ji hevala distê hevala çûn şerê DAIŞ. Got hevalê me jî şehîd ketin gelek birîndar in û got heval hemî foç xwe cihaz bikin em ê biçin Dêrê Zor. Me got tamam. Me derbas me xwe cihaz kir me erebê xwe swar bû em çûn. Em du roja jî li Heqlil Umer man. Heta heval mermî û me zexîra xwe jî ji me cihaz kir. Me doşkê xwe erebê xwe jî cihaz kir û em çûn. Em çûn ew neqteyê ji hevala çûbûn 12 neqte çûbûn aliyê Baxozê. Aliyê Baxozê û Hecînê bû. Em sê roj man jî şerê DAIŞ heta ma nîqata stan. Heval got bisebtin hal vir. Heya hevala aliyê Hecînê hemkî rezgar bikin ji bo em derbasî Baxozê bin. Du nuqta ma dûrê me mabûn du nuqta hem di basî wan bûn çi tê de aşwana bûn em heşt roj man dihatin çiya pêşe hema hebûn aliyê baxozê wî sinûrê çiya hebûn dihatin ê çeta carê mermî diberdane ma û diçûn şereke sûk ne giran bû Rastî em çûn di hevalê me me şitandin, mermî bûn, fetîl bûn avêtin got tiştek nîne. Derbasî nuqteyê bûm hevalkî min got heval dişir got wa mayînek heye. Me got kamî derkevin ji aliyê dî ji bo em biteqênin. Çilo ez derketim ser satir tê nuqteyê me satir bûn. Ma me kon danî hûrê hevala. Çilo ez derbasî ser satir bûm ningê xwe danî û mayînên min teqî. Û ningê min yê çapê çû. Piştî mayîn min teqî jî tê heval hingî serê mêşe ji dengê mayîn. û ji hingî ax jî kete çavê min de ez biçek dewxîm. Min xwest ez rabim ser ningê xwe tê sekinîm ket erdê ser ser wê xwe. Em ji nuqteyê min xwe derxist dengê hevala dihat. Got heval dilşêr heval dilşêr. Min ji hevala min got kes derbas nebê nuqtê. Hê mayîn ne dî jî hebû. Ji heval digot na em ê derbas bin ji wan bû kes ji we derbas nebê. Hê mayîn gelek nuqtê hebûn. Min ji nuqteyê xwe derxist teqrîba sê çar metrî min xwe derxist. Min ser ningekê min xwe derxist. Min ji nuqteyê wilo min ningê xwe mezan min zanî bû jê bû. Ningê min cih de jê bû. Ê heval cih dihatin, hevala wî cemedana xwe danî û cih de ningê min girê dan wilo. Heval kîm do min rix min girtibûn digirîn jî. Peyra min xistina erebê û min birin ez teqrîba saetkî mam sehra Dêr Zor. Heta min gihane Heqlil Umer. Did heval bişî ningê min girêdan û betanî kî jî anîn heval min danî betanî min rakirin min kirine erebê û min birin. Ez gihama Heqlil Umer ez tevlî tibiye haya hevala bûm. Cih de heval safa ewelî ji mir çêkirin û texdîrê li min dan. Ji ber ez bigima mişfa şehîde Sarê Alî Hesekê Gulbek saeta şar bû. Ji hevala jî nigê min danî min basî min zanim hatim İran bû yani gêm mayîn de jê bûye û ana nigêm tiştek didenîne. Rastî min nigê xizmet ez kêfxweş bûm. Got nigêm neçûye. Got baş heyar hez bê dîsa vegerim nav hevala. Ez şerê xwe temam bikim. Hevalê min hem kîlwa de rimane ez bûare bûm. Ez giha min kirine xurfa ameliyata da dîsa texdîrê li min dan. Roja dî dehê sibê ez şiyar bûm mingê xemêzan dît jê kir. Muşteqtor e got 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 ji deqa mayîn li te daye jê bûye hew çê dibû. Rastî ez aciz bûm gelek. Ez ne ji bo xwe aciz bûm. Yani gelek hevalên şer deman min dixwest ez berdewam kim. Ez heya îro jî yani wek dibêjî birîndarim teaqim bir çê nekir. Heta îro ez bi vala harekat dikim ez ez musteedim heya min gêm her du hendesê mirin ez Ez ê hevala kar bikim û em ev hevala ji hemû tiştî rizgar bikim. Xwe heval ev ningê me çi pê birîndar bûye, ningê sinayê bin kabokê jê bûye. Biştî ez mişfa şehîde serê ya derketim, teqrîba salek ez mam. Û heval min raxivîn got heval were em ê biçin ji te ningekî siwar bikin. Rast ez kêfxweş bûm. Ez çûm jî heval qiyasatê min ji min standin pazarokî û min ştexlîn got were. Ning cahiz bû. Rastî wextê cemlik jî sar zehmetî me destpêka me hewil zehmetî gelek min bû. Hê nû bû, me aciz bû. Bi niha ez baş bûm ez çûm û têm û ez hevala kar dikim û ez gelek kêfxweş bûm. Rastî jî te tevlî hevala û zanî ew ê herê nav şede û şehîd bikevê birîndar bê. Rastî ez çûm nav hevala jî ji birîndar bûm ez ne poşman im. Yani niha ku ku heval jî ji me şer jî ana bixwazin ser vî ninge jî şer bikim ez ne poşman im. Rastî destpêka ez hatim û heval min kom bûn heval hêm nas nes kir jî heval ne. Cih de ji min kursiyekî danîn çay min gotî çi vexwê heval. Rastî wextê wilo min xwe dinerî ez gelek kêfxweş bûm. Heval jî me hemû tê destê wa çûye, ningê wa çûye, hinek hevalê wa çavê wa çûne. A bi per ez berdewam kirim jî ez teqrîba pênc meha jî mam ez çûme Şehîd Xebat li Qamişlo mualaca xet kir. Lenû ningê min ya rastê jî gelek şezî pê hebûn. Hema şeziya derxist muamelî kir. Peyrem jî min perwerdekê kir mehekî li Çelaxa. Perwerda me ya siyasî bû jî û ya manewiyata bû ji bo ji hevala re. Ez birîndaram birînam hê nû bû. Ji bo heval manewiyat me hilda. Perwerda me ji min behsa Serok Apo kirin. Serok Apo ji çi kir destpêka wî çilo bû hevala muamela wî berê çilo bû. Na gelek cana min dibînin weke dibêjê qaidek heye dabitekî heye li dewletekî dibê muamela wî bi eskera re nexweş e tiştê wilo. Na ev tiştê Serok Apo nebû. Serok Apo hemkî hevaltî bû. Û perwerda manevî bû gelek ji heval komisyonê me dihatin. Rastî jî hingî min ew perwer dît maneviyatê min gelek bilind bû. Yani ev nebû aqil, aqil ne ji min re na. Heval digot ev ne aqil û yani heval ji me digotin digot aqilê te rast bê destê te nigê te bin dikarî xwe rizgar bikê û dikarî çi karî bikê. No heya çiqa herê çiqa herê em çiqa heval ji em birîndar bin em dest ji wî welatê naberdin. Niha gelek gelek ê vir miletê vir dibêje em tirsahane dewleta Tirka werin zakî werin bila netirsin. Bila netirsin dev ji erdê nabirdin. Ev erd me xwîna şehîda daye. Ev erd hemkiya xwîna şehîda wê hevalê me yê birîndara ye. Em nabirdin heya hevalekî ji me mêne em nabirdin. Em misteedin em destekî bê ningê bê em şer bikin. Xwazim gundikî bêjim ji bo Serok Apo, bi rastî Serok Apo ev bû sala zindanê ye, zindanaya Tirka ye. Û wî zindayê ye manewiyat ji me dihildê. Yanî berê çend rokî xeberekî ji Serok Apo derket. Got lazim e heqê Kurdan e çi. Yanî ha ev xeber besî me ye. Ev xeber besî me ye em rihê xwe bidin. Ji bo ji bo Serok Apo. Rastî em gelek dixwazin ha rokî werê em bibînin Serok Apo nav me de ye. Got gelek jî anim bifikirin û Serok Apo dernakine wê Serok Apo der derkevê. Şer bê, siyasetê bê, çi bê Serok Apo derkevê wê werê nav me de bir.